Ti, ye kotilmin guhdar dike, ez tim çavê te, ez eyda te pîroz dikim, eyda dayika te û bavê te, û xwişk û birayên te, û dost û hevalên te, û dost û hevala te, û cîranên te, û gundiyên te, û krîvên te, û çi kesê ezîzê ber dilê te, ez eyda û teva pîroz dikim, û ez dibêjim çi kesê ku rojiya heyva Remezanê girtibe, Xwedê Teala wî afû bike û qebûl bike, û ez eyda we teva pîroz dikim. Karûbara xwe bikin sibayî de, serdana erdû bikin sibayî de. Karûbara xwe bikin sibayî de, serdana erdû bikin sibayî de. Ciyan pûçû valaye sibayî de, ez û te em xweş bikin sibayî de. Dilê merov tenike sibayî de, derdalê neke peyde sibayî de. Karûbara xwe bikin sibayî de, serdana hevdû bikin sibayî de. Dilê xweş hevre bikin sibayî de, derdan hevzêde nekin sibayî de. Karûbara xwe bikin sibayî de.